Zinar Ronî, Babacan çiqasî dikare tifaqa milet qane bike? Li Tirkiyê îro mijara herî zêde tê axaftin qeyrana aborî ye. Ev meheke dawî rojev hema bibêje hemû li ser budçeya sala 2023 û mûçeyên karmend û karkeran bû. Îro kêm kes hene ku qeyrana aborî înkar dikin. Desthilata faşîst ya AKP û MHP jî jê haydar e. Lewma heqdestê karkeran ê herî kêm 60% zêde kir. Piştre mûçeyên karmendan 30% zêde kir. Mixabin di sala nû de li ber zêdekirina buhayan ev zêdehiya mûçeyan pir kêm e. Bi kurtasî ev rewş baş tê zanîn. Lê mixabin muxalefeta Tirkiyê newêre bi rastî behsa sedema qeyrana aborî bike. Parlamenterê AKP'ê Nurettin Canikli di axaftina xwe ya li ser budçeyê de rastiya qeyrana aborî vegot lê kes zêde li ser nesekinî. Sedema herî mezin şer e, israra di şer de ye. Herî zêde jî israra di tunekirina gelê Kurd de ye. Kurd di çavê xwe de sor kirine û li her derê êrîş dibin ser wan. Stratejiya dijberiya Kurdan dewlet gav bi gav ber bi qeyranê ve bir. Rastiya qeyranê ev e. Lê mixabin muxalefet qet behsa van tiştan nake. Behsa qeyrana aborî dike. Qeyran heye lê sedem tune ye. Li welatekî qeyrana aborî ji ber dijhiqûqî, dijdemokrasî û qedexeya azadiyan derdikeve holê. Li welatekî ku hiqûq bi rêk û pêk neyê meşandin hemû qirêjî xwe didin jiyandin. Li welatekî ku demokrasî tune be hemû maf têne binpêkirin. Li welatekî ku azadî tune bin raman û fikir pêş nakevin ev jî sedemên qeyranê ne. Hemwelatîbûn û perwerdeya Kurdî. Di rewşeke wiha de Serokê DEVA'yê Alî Babacan plansaziya çalakiya mafên bingehîn eşkere kir. Di vê plansaziyê de behsa guhertina pênaseya hemwelatîbûnê û perwerdeya bi zimanê zikmakî ya Kurdî hat kirin. Babacan anî ziman ku ew ê pênaseya hemwelatiyê biguherînin û pêşiya azadiyan heya dawî vekin. Her wiha anî ziman ku ew ê li gel Tirkî perwerdeya bi zimanê Kurdî jî serbest bikin. Piştî demeke dirêj li Tirkiyê ew qasî vekirî behsa pirsgirêka Kurd û çareseriyê tê kirin, ev mijareke girîng e. Daxwazê Kurdan ji aliyê partiyeke ku xwe weke muhafezekar pênase dike ve têne pejirandin. Di pratîkê de sibê çi biqewime em nizanin. Lê gotin bi xwe jî watedar e. Babacan çiqasî vê helwesta xwe bidomîne ne diyar e. Lê destgirtina mijarê girîng e. Her wiha piştî daxuyaniyê tevlî bernameyeke televîzyonekê bû û anî ziman ku divê zagonên înqilabê werin guhertin. Zagonên înqilabê zagonên înkar û îmhayê ne. Lewma ev daxuyaniyeke girîng e. Serokê partiyekê vekirî tîne ziman ku bila zagonên azadiyan qedexe dikin û mafan înkar dikin werin guhertin. Pratîk girîng e. Di demên beriya hilbijartinê de gelek partî daxuyaniyên bi vî rengî didin lê tenê ji bo rêjeya xwe zêde bikin hinek tiştan dibêjin. Gelo dibe ku Alî Babacan jî polîtîkayeke wisa bimeşîne? Alî Babacan yek ji avakarê AKP'ê bû. Di gelek cihên karên girîng de peywir girt. Bi salan karê aboriyê birêve bir. Zêde nekete nav siyaseta rojane. Pergala aborî ya Tirkiyê bi awayekî rêk û pêk entegreyî pergala kapîtalîst kir. Ew bi xwe zagonên aboriya pergala kapîtalîst baş dizane. Her wiha di têkiliya dîplomasiyê de jî xwedî tecrûbe ye. Ji vî aliyê ve jî axaftina wî girîngtir dibe. Dîsa jî di dawiya dawiyê de ya herî girîng pratîk bi xwe ye. Xwestekên Kurdan tên redkirin. Li gorî min di axaftina Babacan de du xalên girîng hene. Yekemîn ew e ku dibêje mafê mirovan ê rêxistinbûnê heye. Yanî tenê hîsiyat têrê nake, divê mirov bikaribin li gorî bîr, bawerî, reng û çanda xwe bibin xwedî rêxistin. A duyem jî guhertina madeya 66an a makezagonê ye. Madda 66an wiha dibêje, Hemû kesên bi peywendiya welatiyê bi dewleta Tirk ve girêdayî ne Tirk in, zarokê bavê Tirk û diya Tirk in. Babacan diyar dike ku ev madde divê were guhertin û di cihê wê de naverokeke ku li hemberî netew, ol, bawerî û etnîsîteyan nêtar be were amadekirin. Li Tirkiyeyê ji ber vê madeyê hemû kes Tirk tên hesibandin. Ji ber ku hemû kes Tirk tên hesibandin jî ji bilî mafê Tirkbûnê tu maf ji beşên din ên civakê re nayê dayîn. Xwestekên gelê Kurd jî li gorî vê madeyê têne redkirin. Nêtarkirina vê madeyê û pêşîvekirina li rêxistinbûnê bi tena serê xwe dikare gelek pirsgirêkan ji holê rake. Dijberiya tifaqa milet. Belê, Babacan van tiştan dibêje. lê gelo hêza guhertin û pêkanîna wî çiqas heye? Dema mirov li rêje û rewşa dawî ya DEVAyê dinêre dibîne ku pir ne xurt e. Bi tena serê xwe hêza wî têrê nake. Lê heke van fikrê xwe bi tifaqa ku di nav de ye bide qebûlkirin wê demê rewş diguhere. Mixabin tifaqa ku di nav de ye tifaqa milet bi erênî nêzî van nirxandinan nabe. Di serî de Î Partî bertekê tund nîşan dide. Berdevkê Î Partiyê Kürşat Zorlu vekirî bertek nîşan da û anî ziman ku di bernameya wan de tiştek wisa tune. Heya niha ji rayedarên CHP'ê tu daxuyanî nehatine kirin. Ev dikare bi erênî were dîtin. Lewra demên berê li hemberî axaftinên bi vî rengî CHP bertekên pir tund nîşan dan. Hem CHP û hem Î Partî serî li Şûreya Dewletê ango Daniştayê dan ji bo ku sûnda me careke din li dibistanan were xwendin. Di sûnda me de tê gotin ku ez Tirk im û hebûna min ji hebûna Tirk re diyarî be. Ev her du partiyê ku ewqas hişk li hemberî betalkirina xwenda sûnda me sekinîn, bêyî guhertineke mezin nikarin daxuyaniya Babacan erê bikin. Partiya Gelecek û Sadetê jî di guhertina magezagonan de nêzî Babacan difikirin. Partiya Demokrat ji ber ku zêde bandora wê tine ye, piranî li gorî helwesta giştî tevdigere. Di tifaqê de hêza herî xurt a CHP û Î Partiyê ye. Lewma ji bo ev fikir serdest bibe divê piştgirî bidin. Hege mafê mirovan hebe. Babacan bi vê daxuyaniyê hem li hemberî desthilatê destê xwe xurt kir hem jî rê nîşanî muxalefetê da. Heta niha diyar bû ku desthilat bi dijberiya hemberî terorê muxalefetî dîl digire. Her xwestek û mijara mafan weke teror pênase dike. Bi heman rêbazî têkoşîna gelê Kurd jî terorîze dike. Îcar hege mafê mirovan hebe ku xwe rêxistin bikin û hemû kes ne Tirk be, Wê demê divê mafê wan jî were naskirin. Bi vî awayî şîdeta ku li hemberî têkoşîna gelê Kurd tê meşandin jî tê teşhîrkirin. Jixwe heta ku muxalefet vekirî ji dest desthilatê vê mijarê dernexe nikare bi ser bikeve. Hêza xwe daye ser qeyrana aborî. Mixabin ji bo qeyrana aborî çareser bike divê sedeman baş zanibe. Ji bo qeyrana aborî were veşartin desthilat bi rehetî dikare şer derbixe. Hingî muxalefet wê çi bike? Lê hege muxalefet vekirî bîne ziman ku ev şerê bi dehan salan didome, hem dewletê hem jî civakê diwestîne, ev 40 sal in neqediya, bi vî awayî jî naqede, divê bi rêbazên diyalogê pirsgirêk werin çareserkirin, hingî tu gotin ji desthilatê re namînin. Dema ez gotinên Babacan di vê çerçeveyê de digirim dest, girîng dibînim. Hege nêzîkatî ev be, hilbijêrên Kurd jî bi rehetî dikarin piştgiriya namzetê Tifaqa Milet bikin.